Evdemeke şerûpevçûn û topbarankirin ji aliyê rejima Sûriyê seranserê bajarê Hesekê û bi taybet li ser taxa Xwêran derketibû. Ku duh êvarî şerûpevçûn di navbera çekdarên taxa Xwêran û leşkerên rejima Esed bi hemû curên çeka derket. Her wiha rejim taxa navborî bi topa û bermîlên teqîner topbaran kir. Ku di encam de herî kêm 6 kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan. Li gorî nûçeka Malpera Rojava News ku îro bi giştî bajarê Hesekê aram bû. Tenê dengê çend guleya hate bihîstin. û li gorî çalakvana ev aramî hat piştî berdewamiya xelkên taxa Xwêran li ser xwepêşandana pêşiya avahiya parêzgehê û kûçka dadweriyê li bajarê Hesekê. Her wiha ji ber agrbesta ku di navbera nûnerên taxa Xwêran û hêzên rejimê ve derketî. Hin jêderên taybet ji heman malperê re ragihand bûn ku 6 bas li gel 2 otomobîlên polîsê derbasî nava taxa Xwêran bûn. Ku di nava wan basa de navbênkarî hebûn. Da ku çekdarên taxê veguhêzin li gorî rêkeftina ku di navbera nûnerên taxê û hêzên rejîmê li avahiya parêzgehê birê veçûbû. Her wiha rêkeftin naveroka wê li ser derketina çekdaran bû û giheştina wan ta Çiyayê Ebdilezîz li nêzîkî gundê Mexrûm li gorî ku Rojava News re hatiye gotin. Ji aliyê xwe ve yekîniyeke endizyarî ku ser hêzên rejimê ve ye hata nava taxê da ku mayînên navdayî li taxê ji nav bibe da ku xelk vegerin malê xwe. Li gorî zanyariyên arkê ku du çekdarên taxa Xwêran xwe radestî hêzên YPG yên bi ser Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve li taxa El Her el Eskeriyê kirin. Lê hêzên rejimê nehiştin ku kesên mayî ji çekdarên Xwêran xwe radestî YPG bikin. û her kesekiyê berû pira El Beyrûtî ve diçe wan gulebaran dikin. Têzanîn ku ev demeke rejima Sûriyê taxa Xwêran ji aliyê Çiyayê Kewkeb û taxên derdora heman taxê topbaran dike. Ku di encam de bi dehan kesên sivîl hatine kuştin û birîndarkirin û bi hezara koçber bîn û her dibe rewşa bajêr têk diçe. Ji bo bername Ark, Helepçe Sedûn.